Cejna Xidir Elyas. Bêguman wekû hemû cejnên Êzidiyan cejna Xidir Elyas bi sirûşt û civak ve girêdayî ye. Ev cejne êke ji kevintirîn cejnên Rojhilata Navîn. Cejna Xidir Elyas dikeviye pêşema êkê de ji meha Sibatê bi salwexta Rojhilatî. Sê rojî berî wî demî rojî ne. An ku roja duşembê û sêşembê û çarşembê rojî ne û roja pêşemê cejn e. Ev rojîn ne ferz in belku xêr in. Hindek rê û rismê vê cejnê. Roja duşemê û sêşemê her malika êzdî berhemê werzê çandinê an ku hindek genim û genimşamî û dêndik û nok û gelekî din diqelînin û dibêjinê qelatik û li roja çarşemê qelatka dihêrin û dikene pêxûn. Di vir pêxûn felsefet û şiroveka xwe ya taybet heye, ew jî bi wateya bê xûn. Di vê cejnê de gun heye giyanwer bête ser jê kirin. Ew jî bi kûrî bi sirûşt ve girêdayî ye. Li sibeha vê cejnê ew berhemê ji erdê çêbûyî digel hindek doşaf yan corekî dî şêraniyê têkil dikin û dikene şêraniya cejnê. Û cotyar di van rojan de hindek pêxûnê di nav zeviyên xwe de dadireşînê bo xêr û bereketê. Û li vir ji me re diyar dibit navê Xidir û Elyas di gelek qewl û têkistê olî de tête xwendin. Miletê Êzidî pîrozî dikey û însanetiyê pîrozî dikey û her kesekî xêrxwazê Êzidiya şigan vê îdê de pîrozî dikey. Eva roja sêye ji rojê Xidiryas. Em rojê Xidiryas li dij sibatê bin. Aka roja ewl bikevta sibatê, heya duyê û heya sê û heka îd. Wekî rojê Êzî, çar rojê Êzî lazim ji kanûnê bin, lazim e rojê Xidiryas ji sibatê bin bin. Îro 15 ya mîladî ya, belê du ya me ya şerqî ya, çengû 14 ya mîladî ya hikûmetê me dibêjinê. Bike êkî me şerqî. Dîroka 15 ya mîladî ya, dîroka du ya me ya şerqî ya, dîroka dimayî ki roj a, ji rojê Xidiryas. Em awara xwe dîne Xwedê Xidiryas ser hêzya bike te fik û fereca xêrê, hêzya ji noro ke tengavê bikî te firayê. Her kesekî xêr û xilmete kiribit van rojê da û rojê ger ku Xudanê van rojê bo re bi xêr qebûl bikat. Her kesekî xilmetek. Xwarnak, xelatêk, bêxû, çerxûs, her ne'etê di vê îdê bikarî nabû Xwedanê vê îdê bo re wê bi xêr qebûl biket û her sal bi xêr û xweşî bi îde bi ser me da bê û salê bê şik înşellah me ji Xwedê xwe dilê sîbiya xelkê me şingar navcî û xezelêt xwe bin bi hişik û behzanî û bi xêr û xweşî esîriyet me ji destê wan kafir û zalim û bêxofa xilas bibe hatina îdê hatina rojê hatina xêrê bin bo temam însanetê. Elyasa em sê roja çar roja em alim tintê hêra qelat ket xwe bo pê xûnê em lê dikeyn. Em her sal usbu'ekê dikeyne bo îde ez dikeme ew keme xêr. عاشقان vî zemanî Teşma felêt giran dekilanî Yala dê hey ezê şemyo Aşiqa da bide medet Êzîd û Siltanî. Hayda were hey xwendkarê giran o. Aşiqê mêlê Teşma felê giran tengit ê Ya la dê hey ezê şemî Aşiq da bide medet êzîd û Xwedê Hayda were Hey xwendkarê giran Aşiqê mêra meleka Ya la dê Ya bi destûriya Xwedê û Xwedanê Îdê, Îda Xidilyas û Xidir Nebî, hatina wê hatina xêrê bit bo temam însanetê bo miletê Êzidî. Hatina rojê Xidilyas înşallah fik û fereca xêrê bit bo miletê Êzidî. Hatina Îda Xidilyas înşallah miletê Êzidî ji tengavê bikefte berê firayê. Em ji Xwedê. Û van rojêt pîroz dixwazîn, rojêt Xidilyas. Ew bang û hawareke vî miletî bigeyne dîwana heqiyê û îndadeke bi xêrê bo vî miletî bînên. Ev rastî her sal ev rê û sim têne gêranê di pîrozên û li gel sibata şerqî çengû 14 mîladî dibite êkiyema şerqî. Vatê rojê di me bikevne sibatê de Em rojiya digirîn û eger xwe îd nekevte sibatê de rojî têne guhastin. Bes îro roj pazdeyî heyva dua ya mîladî belê du ya me ya şerqî ya li heyva dua ava roja dimayekî ya rojî ye. Roja dimayekî ya rojî ye soba îd e. Gelek ciwamêra sêwê digirtîn û gelek ciwamêra dûwê digirtîn û geleka êk wa girtî ciwamêra û geleka çûne girtîne şev. Bi rastî rojêt Xidiliyas Xidiliyas şexsê miraza ye. Çawa watê Xudan şolekê xêrekê diket bêşt ev xêre li dê qebilit Eyne rojêt Xidiliyas wekî çareke tu bêjî sada sedê qebûl bet eynen însanê nefsa xwe ji birsî ket bo Xwedê ew rojît qebûl it meqbûl in li Xwedê. Çengo gelek sebeqêt qewlî me wê tey li behsa Xidiliyas û Xidir Nebî diken li qewlê emrekî damama qewlê kofa li beyta cindî Dua tokê hemû şik ser cwamêrê Xidilyas û Xidirnebî diaxivên ka çi qedr û qîmetekî pîroz di nava miletê Êzdî de heye, di nav qewl û beyt û qesrê di Êzdiya de heye, nîşana wî cwamêriya Lalişê vê xistiye, nîşaneyiya Lalişê her rot ê te vê xistên, xweriya wî we heyiya Xidilyas û Xidirnebî Lalişê. Em berî hindek sebeqê di qewlî bêjîn rê û simê di Xidilyasê ne gêran. Rasta çerxûsa pêxûn ev çêj xûnê çênebit. Boçî qetil çênabêt? Li van rojêt pîroz bi taybetî rojêt Xidilyas çême cwa mêre û seydeyet xwe bîst li wextê Iskenderî. Iskenderî ew gunda qir kirin û wekî no ça wan kafira serê şingar îna û Êzîdxan îna li vê tengavê da û şeref û namûs tade lê kir û kesanê dan emr û jin û kîj û kur û kale mêr kuştên. Eynen wekî niho bû. Vêca ji dema hingî hata bi serê wan îne û hata vê saetê miletê êzî qetlê nakeyn di van sê rojan de sebira nakujîn, em deyne xatira wan, ew kesan nêt Iskender kuştîn û tade lê kirî û zilmî lê kirî. Gelek cuwa mêr serê xwe naşon dibêjin guneh şûştina serî rast e, hizn e. Kes taziya xwe de serê xwe naşot, eva hizna li xatira wê rojê. Agir berda tiştêt wan, mal û halê wan, qelatik. Germê wan hata sotir bû qelatik. Eva şê mij da vê cuamêra ustada bîstî. Pêxûn îna çêkir û qutanib, şêş xûnê çênebit, wan roja bi kar înan û xwarin. Ev xwe şêt îdê de şê me cuamêra bîstî lazim e heft reng bin, heft tam bên. Her heft tam şik li îdê bêna bi kar înan. Û înane danan û watê xelk û alem qesta malê diket û îdayê ku du pîrozî dikin şû wî tamî simat bikin evenê nîşana hatina rojê Xidilyasa û nîşana îda Xidilyasa û nîşana destpêka ziretiya çawa îda ziretî el hemû gundê tê zidiya Li hêvara îdê wekî îro hêvar îro hêvara îdê ya ew bikete fik û feraca xêrê. Her kesekî nîşanek li mala çerxûsê û pêxûnê û qelatka û avan tamê diray û tovî û her tiştekî hat bite çêkirin lê dayên te biristêrkê malê. Di bîr û bawriyê me êzdiya de Xedilyas û Xidirnebî xewasê binê bahrê dikûrin û li dinyê şi digerên û herdem bi saxên bawriya me miletê êzdî de. Xoska pî gundî, xoska pî malê, xoska pî miletî, xoska pî zeviyê, pî aqarî tê raborin û nîşanekê li wan tama bikin ew kesanê dane ber xelatê di mala xwe. Her kesek dê dane te ber xelatê di mala xwe wî ew new'ê te hatine çêkirin û ew tamê te hatine çêkirin. Wextê sibekê lê birê wextê nîşanek lê hebe dibêjt Xidilyasî Xidilyas û Xidirnebî seredanî wan me kirî. Ew xêr û naz û namet û bereket kefte tu wî welatî de, li wî aqarî de, tu wê malê de, tu wî gundî de. Ez qewlê emrekî dama me, behsa Xidilyas diket. Dibêj bime pa dîwana paçê min ê rênas. Û li ber de sekinîn. Aftî qelenderî xas û nûra wan e ji kesk û sor û spî û reş libas. Du çawîş qedemgah rawestiyane, ji muhebeta wan digêrin kas. Yekî dibêjinê Xidir, yekî dibêjinê Elyas. Kasî ji qudretê, durdureka elmas. Saxî Siltanê Zîda, dolî paçê melkê rênas. Siltanê Zîdê hasil ke çiqas miras, miras dixwast. Ev di qewlê emrekî de ma ma. Li vê sebeqê diyar ke her kesanekî vaketa Xwedê û nefsa xwe bo Xwedê bi tebîdê Xwedê miraza wî ket. Û mêra ji ber bir nesîba Xediliya sibxo neqîba. Şême cuwa mêra bîstî mesûliyeta behra Xediliyas û Xedirnebî pê mesûl in. Tiştek bê wan nabit ma emir ji nik wan bit, ji nik Xwedê û ji nik wan bit hekenê mesûliyeta behra destê wan cuwa mêra de ye. Hata noşik ev dewletê li alemê zengînê şareza bi aqil pêşkeftî ewleme û teknolojiye çêkirî hata vê saetê durek neyne derê û keşif nekiriye ele bi emrê Xidlyas û Xidirnebî bit. Heke Xidlyas û Xidirnebî ruxsetê nedetê yek bilî beşer bit niqar durekê ji behrê bîte derê. El qewlê derwêş Adem çawa takîdê diket ku Xidlyas Mesûleta behra desî de ye. Derwêş Adem wextê Şîxadî dikarê bi xêre ruxsetê Şîxadî xwast gotê min divêt ez biçim li Kişê Mehmedê Xoristanî. Wextê hate li Kişê Mehmedê Xoristanî şert û şurûtê gelêk hebûn. Got derwêşekî xas e û bi şaya ya birêta Xidê vexwar bû kas e, qes kir ço dîwana Xidir û Elyas e. Derwêş Adem gotê bira te xêr tu li vî dergê me hazirî. Derwêş Adem gotê Xidir Liyas bom du ra bîna û got pêş nedêt xas heva dayîna got bi ezazet û celatê Şîxadî dê serê min ser kela Xoristanê dayîna. Xidir fikriye wê ya, tirsiya bû ji xofa Xwedê ya, çengilê Derwêş Adem gê teslîm kire behrê ya. Wextê Xidir Liyas ruxsat da Derwêş Adem, Derwêş Adem dilê xwe li nav behrê û xulqetî bo ra dur îna. El qewlê el beyta cindî. Çend sebeqe wetê derbas dibêt û têt behsa behsa Xidilyas û Xidirnebî diket. Got cindê tu şofîq û meşravê tu ji kasêt emîq li wê hewdê milkê pîr sedîq. Cindê tu rênas û şerab me divêt ji kasêt xas li wê hewdê milkê Xidir û Elyas. Avelêre di beyta cindî de rêz û qedra deta Xidilyas û Xidirnebî û di gelek qewla de hatiye û boriya. Duak me wa heyî, dibêjinê dua tokê wextê mêrê zî tokê dikete ber xwe de lazim e ew dua bête gotinê, ew ê duayê bi kar bînêt. Watê bêj tok û meftûl e, xelatekî meqbûl e, ji nîveka tanc û resûl e, me bi serê xwe qebûl e. Şêşim nûr e, şîxadî xefûr e, malik şêsim mişûr e, xwedê nûr ale nûr e, Xidilyas û Xidirnebî xewasê binê behrê dikûr e, meşa di îmanê xwe bi navê Tawsî Melek qebûl e. Ave têre de rêz û qedra deta Xidilyas û Xidirnebî û gelek nîşangehê wî ciwamêrî ji wê teyn, li nava gundê Êzidiya, li Beadrê û gelek gundê dî wê teyn, li Xoriza Wahey ya Lalîşe û merkeza Reîsiya. Yanî hindî bêjî Zêwa û merga hebin nîşana Xidilyas û Xidirnebî wa lê hey û bi rastî gelek çêdî ji wê tê de hatîn, wê te hatîne gotinê. Em ji Xwedê Xwedanê vê îdê dixwazîn hatina xêrê bêt û di mayka nexweşiyê bit bo miletê Êzî û bi xêr û xweşî miletê me Şingal û Behşik û Bazan bi zivirina ser cî û mezelê dixwe û vegerandina talanê Êzdiya bit esîrê di meclesê wan zalima xilas bibên û zivirina nav kes û karê dixwe. Her kesekî li vê gona min î got bit îda Xidriya Silê pîrozî dikem her sal bi xêr û xweşî bêt. Umîd kêmî Xwedê temam e û rehma li dayî babet hazir û godar e. Xizmet qebûl. Amîn. Tiştê ilmî got wê ciyê xwe de. Tiştê qewlê Şîxadî got wê ciyê xwe de. Wê dibêjt Xidilyas û Xidirnebî xewasê behran in û neqîb in el dîwana Şîxadî. Mirinê neqîb in el dîwana Şîxadî. Niha neqîb wextê tawsa Şîxadî derkevte nav miletî û nav miletî digerêt û terbiyê tembiyê û şîret û wesiyeta û nesîheta rêya Xwedê nîşa miletî diket. Ew neqîb Pîrê Hacaliya wê li milê tawsa Şîxadî rûniştiye. Xidilyas û Xidir Nebî ev navê pîraniyê ne. Ew xewasê di behran e, neqîbê li dîwana Şîxalî ne. Heta am alem ehtirafê ev Xidilyas û Xidir Nebî diket. Rêjelvan her çar, pênc, şeş rojê êt rojiya û heta bi îdê. Sê rojî rojiyan e. Rojek îda Xidir Yasa êk ya Xidir Nebî ya. Înî ya Xidir Nebî ya, pêşemû ya Xidir Yasa. Em dê ji ilmê Xwedê şehadeyê pê deyn û dê bêjîn. Ev eslî asas pîranî ne, pîrêt hacarî ne, Xidilyas û Xirnebî û xewasêt behrane binê behrane û neqîmil dîwana Şîxadî ne. Navekî pîraniyê navê Tawsî Melek Pîranî ye. Ez her heft melek melaîkêt Xwedê ne. Sirr in, kerem in. Tiştê me ji ilmê xwe hê bihîstî û hatiye gotin me gudariyê kirî. Em diqarîn bêjîn. Tiştekî dî em niqarîn rasta xasê Xwedê çakê Xwedê em bêjîn ji dilê xwe ev e çênabe. Na. Bes em gelek ihtirafê pê dikin û alem şik ihtirafê pê diket. Alema xêr şik ihtirafê pê diket. Bes em êzidî yanî rismiyateke rismiyate sê rojiyat girîn ê bivêt û êvara çarê îda Xidirîlyas de roja îniyê îda Xidir Nebî ye. Xas û qededirêt Xwedê her kesekî bi waciba wî. Xidilyas û Xidir Nebî neqîb in li dîwana Şîxadî em ê dibînin û dipîrin, pîrêt Hacarî ne wê li milê tawsa Şîxadî dirûniştîne. Em tiştekî dî zêde niqarîn bêjîn, tiştê ilmê Xwedê gotî, tiştê Doktor Emerî Fexredîn gotî em zêde niqarîn bêjîn û ê temam Xwedê ya hûn gelek bi xêr hatin ser sera û ser çava. Em vî tiştî pê dizanîn. We ve simata Xidilyas û Xidir Nebî ye. Ji heft renga ye. Hûn ê dibînin eva li ber çavê. Ya ser sira, ya ser çava, ya gelek bi xêr û silamet hat, ser çava hat. Ê temam Xwedê, ê temam Xwedê, ê temam.